Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal dema xweş be di xelekeke nû ji koşeya etîkêt. Û mijara me ya vê xelekê gelo çi şêweya durist û baş e dema ku mirov biçê hevdîtinekî ji bo daxwaza kar. Guhdarên hêja û delal dema ku tu biçî hevdîtinekî ji bo daxwaza karekî bikî, Ne tenê bawername û xibreta te pêwîst in, lê gerek e tu bikaribî întîbaek herî baş li ser xwe bidî. Û tişta pêşî û ya ku dihêlê tu muteelliq bî, bawerî û kontrolkirina te li ser tirsê. Gerek e di dema hevdîtinê de tu tirsê bidî alîkî. Û di derbarê vê mijarê de bê çawa tu bikaribî xwe ji tirsê û stresê xilas bikî, pisporên di vî warî de çend şîreta dikin. Yek jê gerek e tu xwe amade bikî li ser hevdîtinê bêtirî carekî, ji ber ku çendî tu xwe amade bikî ji hevdîtinê re wê tirs û stresa te kêmtir bibê. Bi xwe bawer be ku tu bersiva xwe bidî bi bawerî, her wiha gerek e tu di demeke kurt de bersivê xwe bidî û rêya herî baş ji vê yekê re amadekirina baş. Nefesek kûr bikişîne û bi taybet Dema ku tu bitirsî li pêşiya kesê ku hevdîtinê bi te re dike. Ji ber ku nefesa kûr dihêlê ku tu li ser tiştik dî birekzînî ji bilî tirsê. Her wiha guhdarên hêja û ta ku mirov xwe ji wê stres û tirsê xilas bike, pîwist e ku tu deynî pîşiya xwe ku ne tenê ew kesê ku hevdîtinê bi te re dike hewceyî bersiv û zanyariya ye. Lê belê tu jî ji aliyê xwe ve pîwîst e ku tu pirs bikî li ser rewşa kar û ew destgeha ku tu tê de kar bikî. Û ya rast ew e di dema hevdîtinê de tu weke kes tu dibî berpirs li ser pirsan û ew dibê berpirs li ser bersivan. Û ev raman dihêlê ku tu bêtir bihêztir bibî. Guhdarên hêja, ev bîn şîretê pisporan derbarî kontrolkirina te li ser tirsê di dema hevdîtinê de. Guhdarên hêja û delal û li ser etîketa hevdîtina kar û gavên yê ku tu ji vê qonaxê derbas bibî bi serkeftin û çend gav li ser vê yekê hene. Derbasbûna ofîsa berpirs. Pîwist e ku tu bi awakî baş derî vekî. Gerek e berî ku tu biçî hevdîtinê tu navê kesê ku bi te re hevdîtinê bikî nas bikî û baş e ku tu navê wî dubare bikî di axaftinê de mîna, birêz, nojdar, mamoste, her wekî din. Dest bi silava dest neke ji ber ku ya rast û ya gelkî belav dibêje Pêwîst e kesê ku bi te re hevdîtinê dikê ew pêşî rabê û rawestê da ku tu silava bi dest bikiyê de. Û dema ku mubadera silavê ji aliyê wî nebê, piştî ku pêşwazîkirina te kir li cihê ku wî nîşan kiriyê rûyne. Dest bi axaftinê neke lê bimîn ta ku derfetê bidê te ku tu biaxivî, her wiha baş e ku nisxe ji CV'ya te bi te re amade bin. Gelek şaşîtî hene gereke hayê mirov jî hebin. Wek gelek jê mobayl û kilîta xwe dihêlin di destê xwe de lê ya rast û baş ew e ku mirov mobayl yan jî kilîtê xwe bikin di birîka xwe de. Guhdarên hêja û di dema axaftinê de gerek e tu bi lez bersiva xwe nedî û tu bimînî ta ku pirs bi dawî bê û awayê baş dema ku tu bersiva xwe bidî, pirsê dubare bike û pey re bersivê bide. Guhdarên hêja û di dawiyê de baş e ku hayê te ji nebra dengê te hebe û bi rûkî vekirî û devliken biaxivî û xwe dûrî herekatê ku derewî û tirsê û her wiha nebaweriyê didin xuyakirin. Guhdarên hêja em gihan dawiya mijara xwe ta mijareke dî ji koşeya etîkêt hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.